Zana û xwedanas û mamosta û perwerdkar û îmam û civakdost û mirovdost, niştîmanperwer û xizmetkarê hucrên kurdî. Ehmed kurê Mela Mihemed kurê Mela Ehmed kurê Mela Yasîn kurê Mela Mihemed kurê Îbrahîm Reşke kurê Mela Mihemed li sala 1917 dest bi jiyanê kiriye li bajêrê Akrê. Bavê min Seyda Mela Ehmedê Îmam sala 1917 li Akrê hatiye dinyayê. Leqeba wî Îbrahîm Reşke bûye. Selamu aleykum. Aleykum selam. Hûn çawa in ba baş in? Danişin me. Ehmed li ciyê şeş salan de dest bi xwendina Qur'ana pîroz diket li Cam'a Mezin a Akrê wek êkem pêngav bo cîhana zanîn û zanistî. Qur'an lalî bavê xwe dest pê kir bes piştî hingî feqiyê di medresê ders nîşên dan. Musteîd hebûn ewan ders nîşên dan. Dîvda li dev babê xwe Waneyên rêzmana erebî li nehw û serif xandiye. Babê wî Mela Mihemed Akreyî mohleta zanistî li ser destê Mela Mihemed Celîzade li Kuyet biyavê zanistên eqlî û neqlî de wergirtiye. Çunke pirêka va zanista di nusûsê şerîetê Îslamê pê hête têgihiştin. Eke ev du zanistane min pirêka van zanistane bît fehmeka durista nusûsa nabîtin. Zor pê xweş bû. Ben gelek şehîda wê endê bû ke îstînbata ehkama li ayeta biketin û li hedîsa biketin. Ji li ber wê hindê zor ew kitêb heta usûlul fiqh wekî we digote we cem'ul cewami'ê daîmen mifhûl yê li xizmet wî xwendî daîmen da mufredata da bû me hînîtin ayetekî da hînîtin da bijît keyfiyeta Derêxistina hukmî lêre ku di çitov e çitov nîye. Ehmed Mela Mihemed li jiyê herzekarî de dibîte gerîdê zanîn û zanistî. Mala xwe û bajêrê xwe bi cê dihêle da ku bikarî zortirîn zanist û merîfet bi dest ve bînît. Ehmed kurê Mela Mihemedê Îmam êkane bû û bavê wî jî her êkane bû. Serbarî vê hindê heza xwendinê hebû û şeydayê xwendinê bû. Û pê nav xwendinê de cihê xwe hêlaye û xêzana xwe hêlaye çunke heza xwendina wî geleka zor bû. We eve bû hindê zivrî teve ew xêzana ew lê perwerde bûyî xêzaneke ke çendîn sal e xizmeta zanistî û dînî kiriye. Feqê li lalî mamostayekî nedixwend. Her yekî bi hese hindek mamostat meşhûr bûn heseb îxtîsasa xwe. Hindek li neh nehwî bala bûn, hindek li serfî di bala bûn, hindek mentiqî di bala bûn. Wêca mecbûr bûn sefer dikir bû hêndê. Ev ê yek ya duyê da îxtîlat hebîtin gel teleba fêr ew bîtin û tearuf çêbibîtin mabeyna wan de. Ehmedê Şeydayê zanînê li hemû evan cih û deveran xandiye. Şeqlawe, Korê, Hîran, Peswê, Ziyaret, Rewandiz, Koye, devera Soran û Balîsan heta digehîte Zaxo. Jêderê serekiyê welgirtina zanist û zanîna pêgehundina zanayê mezin hucre bûyne li Kurdistanê. Ew hucre wekû senterekê zanistî û zanînê bû û her hucrekê hindek zanayê mezin lê bûn. Evan zanaya zanistê şer'î û zanistên mantiqî û hemî zanistên dîke dane feqiya da ku pê bigehînin ji layê zanistî ve. Lewma em bînîn zanayekê mîna Mele Ehmedê Îmamê Akreyî çendîn hucra çûye da ku zanistê xwe berfire biket û da hemû cûrê zanista û zanîna welgirît û mifoyê li van zanayê mezin bibînîn. Teb'an aîle me aîleka îlmî bû, aîleka dînî bû. Eve hel serî rayê hatiye her yekî biçûkê di xwe yê berhev kirî ku fêre zanîn û îlim bibîtin. We sîra bav û bapîrê di xwe zanî ve û zanî ku dê çawa fedla îlmî çi ye, li ber wê hindê zor hez dikir zûyî fêre îlm û zanist bibîtin û we zehmetê jî bibînîtin li teleba îlmî. Ehmed Mela Mihemed di biyavê rêçkeya wergirtina zanîn û zanistî de heval û hevrê Mela Ehmed Sûrçî Bêsmekerî û Şêx Tahirê Şûşî û Seyîd Ebdullah Seyîd Mihemed Hisênî bû. Ehmedê kurê Mela Mihemedê Îmam gelek hawa lê di xwendinê hebûyne. Bes wekû me li wî guh lê bûyn ke gelek îşaret pê didayn, Mela Ehmedê Pêsmekerî bû, Şêx Tahirê Şûşî bû û Mela Seyîd Ebdullah ke zor cara behsê mikomiya biraderatiya xwe di gel vane bo me vedigêrave. Bi nîsbet Mela Ehmedê Sûrçiyê Bêsmekera û bi nîsbet Şêx Tahirî her duk lalî bapîrê min dersê dixwendîn. Bi kiçkatiyê dihatîn heta li nav mala me de bîne, her duk helme li hucrê jî nebîne li nav mala me de bîne. Wêca bi kiçkatî, şirîkatiya kiçkatî û piştên yî vêk re çûne derve. Diyartirîn zanayên Ehmed Mela Mihemed li dev xandiye. Babê wî Mela Mihemed, Hîbetullah Mihemed Seîd Muftî, Mela Efendî, mohleta zanistên şer'î jî li ser destê Mela Ebdullah Bêtwateyî li Hewlêr wergirtiye. Taban ew zanayê ku wilayê xwendîn exleb biraderê bapîrê min bûn û gelek cih dike heta sala 35ê li Zaxoyê lalî Mela Ehmedê Akiriyê xwend. Mela Ehmed Mela Mihemed gelek şeydayê zanîn û merîfetê bû bi taybet rewanbêjî û usûl fiqhê. Digot, Rewanbêjî meznahiya Quranê diyar diket, usûl fiqh jî rêkên îctîhadê bo mirovî xuya diket. Zor giringî belaxetê da û usûl fiqhê da. Li ber hindê gotî belaxet meznatiya Quranê diyar diketin û usûl fiqh rêkê îctîhadê nîşan mirovî detin we diyar diketin ke ke fetwa tîva ser esasekî durist bête dan nek ser esasekî xelet bîtin. Cam'a mezin a Akrê, qutabxaneyek dêrîn û pir xizmet di biyavê belavkirina zanîn û zanistî û belavkirina huşyariya hesta niştîmanî û neteweyî. Ehmed jî qutabiyê evê hucreyê bû. Hucra Cam'a Mezin rolekî mezin hebûye bo hişyarkirina neteweyî û û niştîmanî ke ev hişyariye gehandiye feqiyên vê hucrê da ku bibine kesanên kurdperwer û niştîmanperwer û viyana welatî û niştîmanî dilî de bîn. Mela Ehmed dibîte melayek zana û dana û amûjgarîkar di nava civakê kurdî de. Hemû dema karêkterê xêrê bû di îklakirina krîzên civakî de. Digot, Mela mîratgirên peyamberan e, divêt bi vî rengê ciwan û hejî reftarê bikin. Hemî cara rolê xwe dît bo çareserkirina kêşên mezin ew ê dirust bûyîn çi li nav okrê yan deverê yan nav eşîretan çunke serokhozan û kesayetiyan û hemî çînên vê komelgehê rêzeka taybet li cenabê wî digirt ji ber hindê ew ti bo egerê wê hindê van kêşêt komelayetî çareser bikin. Mela Ehmed Îmam di nava gotarên xwe de serqalê pirojên xêrê bû mîna nûjenkirina Cam'a Mezin a Akrê û Hucra Feqiyan li Akrê hevkariya xelkê kêmderamet û hejar. Li heyva Remezanê û dana wextê dana zikata hana xelkê tida û kesanê dewlemend ku har û kariya kesên destkurt û feqîr bikin. Çû hate mal rûnişte xwe li ku mala me ya Yê hewê nanî dipêjin. Sêçar jinekî ji wê re bûne man nanekî zor bû. Îna gotî ev çi gotî bû dê nanî pêjî îna gotî dest dene vî nanê. Hindek awara hatin nik mekteba henê li dire henê li ser rêka Sîpey li bin zeytûnka li wê rê bûn. Feqîr bûn çûne bûn heb xwe çû feqî gaz kire feqîya şeş heft feqîk birin xwarin û vexwarin û şîv bû ew bû hinar heta ew bikir piştî hingî tewzîh bûn ser ewan. Piraniya zanayên deverê di nava gotar û baznên zanistiyên Mela Ehmed Îmam berhev dibûn û mifa li zanîn û zanistê wî werdigirt. Mela Ehmedê Îmam zanayekê zûr yê xidan şiyan bû we zanisteka berfireh û ya zûr lalî hebû. Lewma hemî feqiya û hemû tilabil ilim xwe nizîkî heleqê dersê rehmetî dikirin û cenabê wî dikirin da ku sûd û mifayê lê welgirin. Mela Ehmed Îmam zanayek xweştivî Di nava civakê kurdî de rêz li hemû cudahiyên hizrî û neteweyî û eşîrî û navçeyî digirt. Kesek rastgo di helwêstên xwe de hember zordar û dagîrkaran. Zorê mehbûb bû lalî xelkî lalî feqîra û lalî ulema û lalî talibulîlma û heta lalî ruesa kesê Kesê bi nîsbet wî qisa wî merdûd red nedikire ve. Yanî eger sulhek ba, eger meselen şûlek heba, daîmen îştotine lalî wî û taleba meşûretê lê dikir. Piştî wergirtina birwanama zanistî, Mela Ehmed Îmam, Karê tedrîsê dikir li biyavê eqlî û neqlî de. Li sala 1945 ê li jiyê 28 salî de êdbîte endamê civata zanistî. Taban îcaze îlmî dibêjinê îcazetul alimîye ya îlmî li wextê ku xilas kir hemû ulûmê pêwîst xilas kir dê îcazê wergirte. Ev îcaze li pêxemberî re heta digete mucîzê wî. Ew jî îcazê mesela îcazeya da me em jî îcazê dê dê navê xwe îdafe keyin. Li wê nêrê re mesela bavê min îcaze li mamosta Mela Ebdullahê wergirtî, Mela Ebdullahê Bêtwatî li Hevlêrê. Meselen bapîrê min Mela Celî, Mela Ebdullahê Celîyê wergirtî li Kûyê. Ji ber zîrekî û lêhatiya Mela Ehmed Îmam, zanayên hît li Romadî û Samerra daxwazê jê dikin ku biçît li def wan bibîte mamosta da ku mifay Li zanîna wî werbigirin, belê wî digot dê xizmeta gelê xwe kem. Cemaet Şêx Eyûbî gotî me pêxweş e tu bêye lalî me da lêre mizgeftekî de ew kin û di feqiye bû teyînin do da fêre îlim bîn fêre îlimî lalî te gotî em îş hindek ma mela li wêrê min gotî em îş dê lalî te fêr bîn. Piştî hingî îne çûn melayek li Hevlêrê bir. Ew neçû. Gotê îna gotê ez nayim gotê miletê min muhtac e ku ez lêre ew kim êre muhtactir e ku ez bêm hin gotê hebin bes gotî belkî nehêne lalî min lêre. Mela Ehmed Îmam xwedî dehan qutabî ye. Fîgerên zana û dana û diyar li Kurdistanê di nava hucreya wî de mohleta zanistên şer'î li ser destê wî wergirtiye û bîne zanayên bi nav û deng. Hucra Cam'a Mezin serperiştiya zanayê mezin Mele Ehmedê Îmam ê li wan hucrên navdar û giring bûn li ser astê cîhana îslamî û ser astê Kurdistanê û Iraqê. Lewma gelek qutabiyan li hemî deverên cuda cuda li dîr seredana vê hucrê dikir û û ve bo welgirtin û zanist û zanîna we çendîn zanayê mezin derçûyê di vê hucrê ne. Teban ewî gelek keyf talebat hat, xizmeta talebat kir, xizmeta îlmî dikir. Wî jê digotî her kesekê heta wasiyet li bavê xwe kir, wasiyet li bavê xwe kir gotî kurê min eger te nanek tenê hebît nîvekê bide talebeyî, nîvekê tu bixwe. Zêdetir li 50 salan bêyî dabirîn Karê pêşnivêjî û gotarxînî û wanebêjiyê dikir li Cam'a Mezin a Akrê. Peywendiyên tundotol hebûn digel zanayên mezin ên Iraq û Kurdistan û cîhanê. Bapîrê min zêdetir 50 sala karê îmam û xetabetê û tedrîsê kiriye li Mizgefta Mezin a Akrê. We peywendiyêt gelek tund û tol gel zanayên Kurdistanê û zanayên Iraqê û cîhanê de hebûne û her wetof gel xelkê civakê Akrê de hebûwe. Li ber hindê zor li zor cara de rolekê karîger hebûwe li çareseriya kêşan de we axiftina wî ya guhlêkiraw be ji layê hemû texûçînên Akrê ve. Mela Ehmed xwedî pertûkxaneyek zêrîn û dêrîn e. Di heman dem de Destê nivîsîna şi'rî jî hebû, bi taybet di miyana helkeftan da şi'r dinivêsan. Bapîrê min rehmeta Xwedê lê bît zor şi'r hebûn we taybet li helkefta da. Meselan li munasebeta Helkefta avakirina, dubare avakirina Mizgefta Mezin a Akrê çend beytekê şi'riyê pê gotîn û her wetif wextê biraderekî wî yê nizîk emrê Xwedê kiribûwe pê helhotin digotî Şêx Ehmedê Sûrçî, Seyîd Ebdullah biraderê tu yekê emrê Xwedê kiribûne şi'rê pê helhotin digotîn. Li sala 1941ê babê wî koça dawiyê diket. Mela Ehmed edbîte şêngirê babê xwe, edbîte mamosta û îmam û gotarbêj li Cam'a Mezin a Akrê. Li wî demî gotar bi ezmanê şirînê kurdî dixandin. Taban wextê ku hatiye ve resen şûna babê xwe ehliyet hebû, alim bû, bes hêşta xilas nekiribû, kire şûna babê wî dana, tedrîs dana, ders gotin feqiya we bû îmam û bû xetîb. Babê demê nexweşiya giran mana ya mirinê ku hest pê tê kirin îdî hinda xilas dê namînît xelkê xizmêt wî hema daxwaz li Mela Mihemedî kir ke xeberî bide tev kurê wî Mela Ehmedî, Ehmedê kurê wî ke bê teve da amade bibîtin û wî bibînî di nexweşiyê de. Bes babê wî hez nekir bê teve çunke wî zanî yê çûyî bixwînîtin wê li berev xwendinê neviya xwendina wî bipiçirêtin û bê teve. Heta hekî hatiye ve emrê Xwedê kiribû tazîş rabûbû hingî hate fi Akrê. Mela Ehmed gelek dijî nedadî û sitemkariya rijêma Be'es radwestiya. Xwedî çendîn helwêstên berçav e li biya vê cur'et û cesaretê de. Bapîrê min rehmeta Xwedê lê bît mirovekê zorê aza bûa we bergerîkarekê sersextê mafên xelkê zulmlêkiraw bûa. Li ser demê rejima Be'es ikil kuremelayekî Akrê peywendî bi şoreşê ve kir. Hikûmeta Iraqê babê wî Mela Fadil Akrehî desteser kir. Dayêne lalî lêre munaqeşat dikirin. Xaseten wextê ku şerê Îranê û Iraqê pitir wezayê me nexweştir bû. Piştî hingî hîna min xutbe vexwendine ve. Teban me çi care dua nedikirin bo reîsê Iraqê. Hindek li zanayên Ezher seredana Cam'a Akrê dikin. Êk li wan zanaya Mihemed Selîm Şerbînî. Bo demê du heftiyan li dev Mela Ehmed dimîne da ku mifay li ser bo rawaniya xandinê werbigire. Bavê min taban bo min vedigera ve gotî elaqet hebû tama beyna Kurdistanê medarisê di Kurdistanê digel Ezherê. Daîmen ziyaret dikirin ulemayê di Ezherê bo Kurdistanê. Tu çû Hevlêrê û çû Suleymaniyê û taban lêre ji medrese bû hatine Akrê. Du heftiya lêre bû. Mêvanê wî bû. Wextê ku ders digotin darûnî te xwarê guşê xwe dide dersê. Heta xilas bû. Piştî hingî di nav teleba de derûnê te xwarê, suala teleba ket, sala telebe de sualê ken, î'raba kelîmate û ayete û ewane hemû zor pê yê mu'ceb bû. Mela Ehmed Îmam pêkol dikirin nizîkbûnê bi afirînît di navbera mezhebê şîî û sunnî de. Li seredonê digirin ku mêvanê digirin ke seredona Mela Ehmedê Îmam kirî carekê li cara tê tevegêran ke merce'ê şîa li Kazimiyê seredona rehmetî diket we dibine mêvanê rehmetî we danûstandineka zanistî çêdibît navbera zanayê mezin Mela Ehmedê Îmam û û merce'ê şîan li sebaret babetê Nîkahil Mut'e. Emced Zehawî zanayekî Kurd li sala 1943 Muftiyê Iraqê û Serokê Zanayên Ayînê Îslamê Idgel Mela Mihemed Qizilçî bi seredanek fermî hat bo Kurdistanê û sera Mela Ehmed Îmam dide. Zor name nûke li ber destê me de yê heyn, li erşîfa wî yê mayîne ve ke zanayên Kurdistanê name bo hinartîne yan biraderê wî name bo hinartîne we name bi şêweyekê we tivê ciwan darêjtîne ke enema qutabî digel mamostayê xwe yê tavî çunke rêzeka geleka zor hebûye li def wane de. Êk li wan name ew ê li ber destê me Hîbetullah Muftî ke bo hinartiye. Tekêsta wê nûke ya li ber destê me û ya mehfûz e ke bi şêweyekê we tivê bo darêjtî mana ke enema qutabîye digel mamostayê xwe tavîtin. Nek mamostayê wî ye bi qutabiyê xwe tinêrîtin. Gote bavê min, gotî wela em hatibûn ku dê ziyareta te keyin û ew ê keyin bilê gotî em hatin ku bi ser tazî hel bûn. Ew Mela Mihemedê Qizil jî xelkê Suleymaniyê bû, ewî jî îmam bû li ewê rê nik li hev li Bexdayê ewî jî alimek bû li ulemayê di Bexdayê. Ev zanayê xwedî rewşenbîriyek bilind û zanistek zor, xwedî pêgehekê civakiyê bilind 96 salan jiyanê diket. Li berwarê nehî êk 2013 riha wî ya pak û ciwan vedigerêtin bo baregayê Xwedayê mezin. Ew roja wexerkirî tazî û matemînî kefte hemî malê Akrê û Kurdistanê û xelkek zor daxbar bû. Li herçende geş û hewayekê zistanî û befir bû belam xelkekê zor li hemû tax û çînan kom bûne ve da ku mehebeta xwe û wefadariya xwe diyar ken bo vî zanayê mezin. Xeberê wefata wî zor yê bi tesîr bû hem ser xêzana me çunke destdana mezinê xêzanê û ev rolê wî yê karîger hebû li belavkirina zanistî û îslamek ya miyanrew û xizmeta feqî û medresa kiriye zor karîgerî di me de kir. Bes ya dilxweşker ew ve bû ke wî li dîv xwe re mana jiyaneka dîke dest pê kireve. Wextê ke çûyî teb'an xesaretêka mezin bû bo me wekû aîle û bo xelkê mintiqê û mamostayekan hema wekî teb'an li mertiyatê dixwe ke nivîsîne û behs kirîne.